Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 5 Nîsanê 2025 Şemî li Brukselê saet 11 li Amedê 12 gudarên hêjamê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bi deh hezaran kes ber bi Amarayê ve meşiyan, divê dewlet gavan bavêje. Festîvala çarê Nîsanê ya ku bi pêşengiya Platforma Saziyên Demokratîk bi bonaya 76emîn rojbûna Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan li navçeya Xalfetê ya Rihayê hate lidarxistin, di roja duyemîn de didome. Girseya ku danê sibehê li Parka Çarê Nîsanê kom bû, bi pêşengiya Tevgera Jinên Azad TJA'yê dest bi meşê kir. Di meşê de bi dehhezaran kes, partiyên herêmên demokratîk DBP, parlamenter û hevşaredarên dem Partiyê, endamên Meclîsên Dayikên Aştiyê jî di meşê de amade bûn. Di meşê de wêneyên Mustafa Dağ û Mahsum Karaoglan ên di sala 2009 de di meşa rêwîtiya ber bi rojê ve yar ber bi Amarayê ve hatin daliqandin hatin qetilkirin hatin daliqandin. Dayikên aştiyê yên ku beşdarî meşê bûn jî bi şaxên zeytûnê meşiyan. Aktîvîsta TJA'yê Fatma Ablay ku li vir axifî diyar kir ku çarê Nîsanê ji bo gelê Kurd rojeke girîng e û got, Em îro ji bo Rêber Apo li vir in lê bi rastî em ji bo hebûna xwe li vir in. Bi tekoşîna ku ji aliyê Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan ve hate destpêkirin, gelê Kurd li cîhanê hat naskirin. Em ji yekê Nîsanê û vir ve ji bo azadiya fîzîkî ya Rêberê Gelê Kurd li vir in. Jinan derî bi derî behsa Banga Aştî û Civaka Demokratîk kirin û gotin, Felsefeya Jin Jiyan Azadî li çar aliyê cîhanê belav bûye. Daxwaza jinan û gelê Kurd zelal e, divê dewlet gavan bavêje. Piştî axaftinan şandeyek ber bi Amarayê ve hat birêkirin. Şoreşgerên Myanmarê, Em ji YPJ'ê hêzê digirin. Yekîneyên Parastina Jin YPJ duwazdemîn salvegera damezrandina xwe de merasîmek li dar xist. Yekitiya Jinên Şoreşger ên Myanmarê bi sînevîzyona ku ji merasîmê re şand damezrandina YPJ'ê pîroz kir. Di sînevîzyonê de wiha hat gotin, Salvegera hevalên me yên YPJ'ê yên şoreşger pîroz be. Em şoreşgerên jin ên hêzên parastina navneteweyî ya Çîn a li eyaleta Çîn a Myanmarê ne. Ezmûna me ji bo me ezmûna we ji bo me îlhamek e. Em dikarin jêhatiya jinan bibînin ku çawa dikarin di şer de bibin fermandar. Em hêvîdar in ku di pêşerojê de em bi hev re li herêmên xwe li dijî dîktatoriyê têbikoşin. Ji bo mafên xwe heta ku dîktatorî ji ser rûyê erdê rabin em ê têbikoşin. Em bi we serbilind in û hurmetê xwe radigihînin. Em ê em we pîroz dikin. Weqfa Jinên Azad Navenda Weqfa Jinên Azad di sala 2015 an de bi armanca pêşxistina jinan û piştevaniyê hat vekirin. Weqfa Jinên Azad qursên hemşîretî, dirûtin û kuafuriyê jî ji jinan re vedike. Di vê çarçoveyê de dewreyên teorîk û pratîk bi rêxistin dike. Jina cîwan a bi navê Esma Ewad beşdarî dewreyê dewreya dirûtinê bûye û têkildarî xebatên weqfê wiha dibêje, Ev du roj e beşdarî dewreya perwerdeya dirûtinê bûme. Ji zarokatiya xwe ve ji vî karî hez dikim. Xeyala min ev bû ku ez kargeheke dirûtinê vekim. Her wiha xweseriya xwe pêk bînim. Rêvebira Navenda Weqfê a 40 Axa Newroz Seyîd jî bal kişand ser van xalan. Were xwestin em amade ne ku di warê din de wekî fêrkirina ziman û kompûterê jî perwerdeyê bidin. Armanca me ya bingehîn piştevaniya jinan e. Piştevaniya jinan erka me ye. Em hewl didin ku xwe bigihînin hemû jinan. Em wan di nava civaka demokratîk de bikin xwedî rolekî aktîf. Hejmara 519an a rojnameya Serxwebûn derket. Rojnameyê banga Rêber Apo ya Aştî û Civaka Demokratîk kir manşet. Di rojnameyê de nivîsên Duran Kalkan, Alî Haydar Kaytan, Meclisa Paşkê, Cemal Şerîk û Şiyar Amed cih digirin. Endamê Komîteya Rêvebir a PKK'ê Duran Kalkan di nivîsa xwe de banga Rêber Apo dinirxîne û destnîşan dike ku bang divê rast û têrker were fêmkirin. Meclisa Pijakê jî di nivîsa xwe ya bi sernavê Banga Rêber Apo afirandina serdema jina ye de banga aştî û civaka demokratîk dinirxîne. Alî Haydar Kaytan di beşa duyemîn a nivîsa bi sernavê Rastiyê re Şoreşa Azadiyê dê têkildarî mirovê bihêz nirxandin dike. Di hejmara vê mehê ya rojnameyê de di rêzenivîsa Pirsgirêka Rojhilata Navîn û Çareseriya Modernîteya Demokratîk de ya ku ji parêznameyên Rêber Apo hate girtin, li Rojhilata Navîn şerên modernîteyê û encamên muhtemel tê nirxandin. Nivîs Celal Amed a bi tem temaya şehîdên Helebçe û Qamişlo bi sernavê Kurdistan di şoreşa azadiyê de dijî di mija di hejmarê de cih digire. Endamê Komîteya Navendî ya PKK Cemal Şerîk jî di nivîsa xwe de medyaya hikûmeta AKP'ê dinirxîne. Şiyar Amed jî di nivîsa xwe ya bi sernavê Wezîfeyên me û derfetên dîrokî yên li pêşiya tekoşîna yekbûyî de destnîşan dike ku li dijî sîstema pêngava şoreşgeriyê ya ewilî divê di qada zîhniyetê de be. Rûsyayê bang li Îran û Amerîkayê kir ku pirsgirêka nukleerî ya Îranê bi hewldanên dîplomatîk çareser bikin. Berdevkê Serokatiya Dewletê ya Rûsya Dîmîtrî Peşkov ji AFP'ê re axivî û got, Hemû alî divê teqez bi xwînsarî û bi berpirsyariyane tev bigerin û girîngiyê bidin ser hewldanên dîplomatîk. Li gorî hêzên rojavayî Îran hevkareke girîngê Rûsyayê ye û ji bo hewldanên leşkerî yên li Ukraynayê balafirên bê mirov û fuze dan Rûsyayê. Serokê DA'yê Donald Trump jî roja Pêncşemê dabû xuyakirin ku ji bo peymaneke nû ya nuklerî ya bi Îranê re ew alîgirê danûstandinên yekser e. Lê belê gefa bombekirin û destwerdana leşkerî jî xwaribû. Li aliyê din Îranê jî beriya niha bi demekê ragihandibû ku heta Amerîka nêzîkatiya xwe ya li hemberî wan neguherîne ew ê alîgirê danûstandinên ne yekser bin. Donald Trump sala 2018 an dema ku dest bi wezîfeyê kir, bi rengekî ji nişka ve Amerîka ji peymana navneteweyî ya bi Îranê re vekişiyabû. Îranê jî gav bi gav sozên têkildarî peymana nuklerê dabû betal kiribû. Trump ji aliyekî ve dibêje ew alîgirê diyalogê ye ji bo kontrolkirina karên nuklerî yê Îranê. Li aliyê din jî gefên li ser destwerdana leşkerî dixwe. Jinek ji aliyê birayê xwe ve hat qetilkirin. Li gorî agahiyan doh bi şev li bajarokê Mexmûr ya ser bi Mûsûlê jinek ciwan ya 21 salî ji aliyê birayê xwe ve hate qetilkirin. Li gorî agahiyan kujer leşkerê Iraqê ye û piştî bûyerê reviyaye. Tê gotin heya niha jî kujer nehatiye binçavkirin. Cenazeyê jina ciwan rakirin nexweşxaneya Mûsûlê û heya niha jî ji aliyê peywendîdaran de derbarê sedema bûyerê de ti daxuyaniyek belav nekirine. Hêjayî gotinê ye li gorî daneyên di meha Nîsanê Nîsana îsal de heft jin li Başûrê Kurdistanê hatin qetilkirin û pênc jî bi awayekî guman jiyana xwe ji dest dane. Her wiha di vê mehê de ango meha Nîsanê de li navçeya Seyîd Sadiq ya ser bi Silêmaniyê jinek bi awayekî guman jiyana xwe ji dest daye û jinek jî neçarî xwekuştinê hatiye kirin. Li bazarek Silêmaniyê şewat derket. Di saetên zû yên vê sibehê de li beşek ya bazar û dikanên mazetxaneyên jorîn a Silêmaniyê şewat derket. Têkildarî mijarê Waliyê Silêmaniyê Heval Ebûbekîr ragihand ku Bi hewla tîmên Rêveberiya Parastina Şaristaniyê û Hemahengiya Welatiyan, tîmên beşa lezgîn a tenduristiyê, asayîş û polêsan bêyî ziyanên canî derkevin agir kontrol kirine. Heval Ebûbekir da zanîn ku têkildarî sedema şewatê aliyê peywendîdar lêkolîn dane destpêkirin. Li Stenbolê 455 kîlo tiryak hate desteserkirin. Li gorî daxuyaniya li ser hesabê medyê ya Farazî ya Wezareta Bazirganiyê, di operasyona tîmên Midûriyeta Qaçaxçetî û Îstîxbaratê ya Balafirgeha Stenbolê de 455 kîlo madeyên narkotîkê hatine girtin. Li gorî daxuyaniyê sewqiyeta sewqiyeta kargoyê ku ji 40 sandoqan pêk dihat û madeyên narkotîkê tê de bûn, ji aliyê ekîbên bicîanîna gumrukê narkotîkê ve hatin desteserkirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş. Rojek ji rojên sala 1973 e. Li gorî hin çavkaniyan 21 Adarê ango Newroz e. Li gorî hinekan jî hefteya yekem ya Nîsanê ye. Cîh, Bendava Çûbûxê ya li Enqereyê. Rojek bi tav e. Ji kulîlkan bêhna buharê difûre. Li paytexta Tirkiye Enqerê li ber bendava Çûbûxê şeş ciwan li hev civiyane. Mirovan digot qey ev ciwan di wê roja buharê de derketine geştê. Helbet nedat bîr û hişê kesî ku ev ciwan wê di demeke nêz de herikîna dîrokê serûbin bikin. Ciwanên ku di bin Rêbertî Abdullah Öcalan de dihatin cem hev, gava yekem ya tevgereke nû ya siyasî davêtin. Wê ev gav pêşî li şiyarbûn û vejînê vekira. Civîna Çûbûxê yekem bû, lê belê ne ya dawî bû. Piştre li Tuzluçayirê û meha Cotmeya 1975 an jî li Dîkmenê civînek pêk hat. Kadroyên pêşeng wekî Abdullah Öcalan, Cemîl Bayik, Alî Haydar Kaytan, Mustafa Karasu, Mehmet Hayrî Durmuş, Hakî Karer û Resûl Altınok tevlî van civînan bûn. O zaman Ankara'da bulunan bütün gruplar işte katılacak, bütün insanlar katılacak arkadaşlar. Bu arada önderliğin bazı insanlar ilişkileri var aslında birlikte. Wê demê hemû komên ku li Enqereyê tevlî bûbûna wê hemû heval beşdar bûbûna. Wê her kes tevlî bûbûya. Di wê navberê de têkiliya serokatî bi hin mirovan re heye, dixwaze bi hin mirovan re tev bigere. Di nava wan de nûnerên PDK'ê hene hê di wê demê de. Nûnerên DDKD'ê hene. Hin kesên ku berê ji DDK'o hatibûn û niha navê DDKD'ê wergirtibûn hene. Kemal Burkay heye, hin hêzên din.